Şoreş dest pê bû. Tabî bingehê wê berê hebû wek Heleb naskirin, heval çûndin hatin hebûn. Yani di salê nodî û şûnda de jî wisa naskirin hebû di nava taybet Heleb de. Lê di şoreşê de daha wekî pratîkî bû işte. Destpêka şoreşê wisa işte wekî xeyal bû. Xeyalê her gencekî Kurd işte li war û cê bendê bûn. Em jî yek nav da bûn. Me kêliya wê ciyan kir. Sedema tevlêbûna me va bû. Tabî bandora Rêber Apo esas bû wek Rêberê gelê Kurd. Me demê me Rêber Apo nas kir û komplê navnetewî re me ez tevlîbûna işte em bikanibin fersenda an jî wexta wê hat em bikanibin întîqama xwe rabikin. Di sala 2011 de em tevlî nava şoreşê bûn û hemû xebat û kar yanî xebat û karê me jî li Heleb bû. Me li Heleb piranî wisa karê xwe meşand. Him wekî tecriba qumtantî û wekî tecriba şer û wekî tecriba kadrokî em di Heleb de piranî xwe fêr bûn. Li ser wî esasî jî piranî me karê xwe li Heleb meşand. Tabî bandora şoreş û Rojava yanî ewekî xwe cida bû işte. Me destpêkê de jî got, niha jî wisa me got işte bandora wê li ser wî esasî ye. Me her nava şoreşê de me got em xwe tevlîbûna xwe ya jî karê xwe bi astakî bikanibin xizmet bikin. Ji ber şoreş demê me re tarîx dixwîne carekê wisa me re dibe şahîd ya jî me re tevlî dibe. Ji bo me xwest em bikanibin di şoreş û Rojava de wek rol misyonê me hebe. Em bikanibin wekî gencê Rojava û taybet gencê Efrînê em bikanibin di hundirî va şoreşê de yanê ji bona tarîx an jî bona dema pêş yanê tarîxek hebe ji ser wî esasî bû em tevlîbûna me çêbû. Wekî sedema tevlîbûnê me Şoreşa Rojava bû. Ji ber destpêka şoreşa dest pê bû a Rojava taybet di xewnê me de di xeyalê me de taybet wekî Kurd, wekî gencê Kurd, wekî zarokê Efrînê em bikanibin axa xwe taybet gelê xwe biparêzin û bi rastî jî em dêndarê serok bûn. Ji bo wê destpêka şoreşê bê teredût bû em ji ber wekî şamsek bû em bikanibin rast tevlî vê şoreşê bin û rast bikanibin xizmetekî şoreşê bikin. Tabî hedef û armancê me yekemîn ew bû em bikanibin axa xwe, gelê xwe biparêzin, bikanibin serokê xwe azad bikin, bikanibin rastî layîqî va şoreşê Rojava bi we şamsek ya jî dêrokekî wisa em nav de ciyan dikin em bikanibin xwedî li vê dêrokê jî û em bikanibin wekî kurdekî, wekî gencekî ciyê xwe tê de bigirin. Dil û vîna wan hesine vê bişkînin hêza guran rakin ala azadiyê. Şervanên me amade ne, dil û vîna wan hesine vê bişkînin hêza guran rakin ala azadiyê. Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, Sîh û warê Mêraniyê, Roniya bajarê Helebê, Taxên Aştî wek. Fermandarê û yapiya Asayîşa Taxa Şêx Meqsûd ev çend roj ne êrîşekî wisa wehşanî tê ser taxê, bi hemû hêza xwe û bi hemû şervanê xwe li hemberî vê êrîşna me bersiv da. Lê dijmina me bi hemû teknîka xwe, bi hemû tang û topê xwe bi ser me dihat. Lê niha li vir jî me wekî biryar çi divê min re bê, ev biryar biryara me ye. Heya ev şervan, heya ev heval, ev gel li vir bê, em ê li vir bin. Me niha li vir biryara mirinê dayî. Ji dervî biryara mirinê li vir nîne. Cade cade, mal bi mal em ê şer bikin. Heta yek ji me hebe jî em ê şûn de neçin û ji bo tevayî gelê xwe spas dikin.